Ya Rabbî, Ya Rabbena. Ya Rabbî, Ya Rabbena. Ya Rabbî, Ya Rabbê me, him Xweda û Xwediyê me. Derman bike derdê me, hewar bal te ye elbet. Wek baranê buharê, weka kulîlkên darê, qas teyrikên êvarê bibarîn ser me rehmet. Bi baweriyek kamil û bi Qur'ana şamil, şopa zanayên amil. Me azad ke ji zillet. Bi mizgîna enbiya pey salih û ewliya wek şehîd û xaziya meşa bike bi izzet. Ya Rabbî, ey Rabbê me, him Xweda û Xwediyê me, derman bike derdê me. Hewar bal te ye elbet. Diwan şêrê heqperest li ber zalim û zordest, Muzaffer ke bi serdest, bide me ewn û nesret. Ji şer û hîlê nefsê, ji kîn û xeyd û hirsê, ji zilm û sistî û tirsê. Me biparêz bi xîret. Derd ji te, derman ji te, şîfa qelb îman ji te. Xelasî û îhsan ji te xalib bike ev ummet. Ya Rabbî ey Rabbê me him Xweda û Xwediyê me derman bike derdê me. Hewar bal te ye elbet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedil Emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja, dema we bi xêr dîsa di bernama sernamê me dîvana xwe di bin dilê we daniye, em û mêvanê xwe li hev kom bûne ji bo sernameke nû. Mêvanê me rastê me kekê Derwîş û bi xêr hatin û ser çava hatine. Xêra Xwedê li be, Xwedê ji we razî be ser çava. Mamoste Mihemed û bi xêr hatin û ser çava hatine. Xêra Xwedê li be. Îro dîsa me înşallah helbestên Bav Tahirê Hemedanî em ê şîrove kin vekin. Kekê Derwîş jî ji me re ji dîsa ji helbestên Bav Tahirê Hemedanî û wekî di amadeyiyê wî hene ê ji me re bixwêne. Em dest pê bikin. Mamoste em dest helbestê bikin. Em cihê gom kiyanê ji xwe di serê sernamê pêşî jî me digot gotî em dest şîrova helbesta bikin bername têr nakin. Car car mesela dibigo rubaiyek çarînek car car dibigo beytek beşekê bistêne bernamekê bistêne. Ev çend bername em helbestê Bav Tahirê Hemedanî vedikin rehm û razîbûna Xweda lê be. Em jê kêf disênin, em jê jî dersa fer û îbreta û şîreta ji xwe jê disênin û em bi temaşevanê xwe par dibin. Ez dixwazim cihê gomlê mane ez dest pê bikim. Kerem. GMT mabûn mamoste bihar hatiye bi çol û ber û behrê. Ciwanî jî wek bihar tê û diçê. Li ser tirbê ciwanan laleşîn tên, zemanê ku delalan têne ferhê. Kerem bikin em dest pê bikin. Ev zaten şiirê van alima tev ew rubaiya wan bi heva girêdayî ne. Li pey hev tên daha berî jî ku rubaiya en paşî ku me vekiribû ew jî behsa çiya û newal dikir, behsa viya jî pê ve girêdayî ye. Di şiirê de Manê mecazî pir muhîm in. Car din mecazî ye feqet te dî bihar bi tenê bihar nîne yanî bihara ku em di düşünca me de derbas dibe û bihar tê û çîçek û gul vedikin rast e wisa ne ama mecazî wê xweşikiyê dikişîne bi alîkî din de. Bi navê biharê gelek dersa dide me. Gelek dersa dide û bihara qelb Qelb û dil yanî têrbûn û têrbûna dil û ruh. Bihara wan jî ew e yanî wextê ku di qelbê te de di dilê te de bihar veke yanî mexseda wî dilî û wî qelbî û wî ruhî çi ve wextê ku wê mexseda xwe wê derê tije bike bihara wî ew e. Gul di wir de vekin aslında. Bihar di wir de were yanî. Îja ev Mane tê xuyakirin. Yanî bihar. Yanî mamoste heqê xwe helal kin. Yanî wek mirovekî teyî go bi rê keve bikê gaştina xwe yan ji wek bawermendekî mislimanekî go teyî dîn û olê nû ji xwe re fêm kiribe nas kiribe û bi wê eşq û hubê dilê xwe bi zikra xwe da dagire û bi eşqa xwe da dagire ew ew çax ji xwe dil tijî dibe digihêje digihêje bihara bihar bihar ew duê Eca ciwanî jî tedî tedî mecaz wextê ku divên tek li ser manekî jî nasekinin aslında. Yani bihara heyata însan jî ciwanî ye yani gencîtiya xwe da însanekî bihara umrê xwe yaşamış ve derbas dike. Genc gencîtiya însanekî jî tedî derbas dibe tê û diçe. Xortaniyê weke buharê ye. Buharê. Ji xwe di vir de wî dibêje divê yanê tedî buhar li çol û çiya ku hat demekî dewam dike. Û car din ew çîçekê ku vekirine diçilmisin û buhar derbas dibe zivistan li ser datîne. Ciwan jî wisa ne. Ciwantî jî wisa ne. Heyat di kesita heyata me de ciwaniya me jî wisa ne. Buhara umrê me ciwanî tê fena biharê diçe. Bihara biharê ku mirov bêje mamoste. Ez ê hevkî weke edebiyatê bihar tê me got xortanî bihar e, bihara mirov e, bihara însan e. Me li serê wê jî di a yekem jî me got bihara esil a însan a mirov ku qelbê wî bikihêje tije bibe bi hezkirina û eşqa xwe da. Ew çax mirov bêje bihara biharê, bihara însan a dilê wî goteyî di wê xortaniyê de Dilê wî bikêje. Tey dibê xwezî wî dilê kesê ku di xortaniyê di riya xwe da de xortaniya xwe derbas dike. Belê dişîne wir jî. Yanî en en heyat û jiyana meriv û muhîm ku ku meriv layîq e lazim e ku meriv bifiroşe xwe da. Gencîtiya me ye, buhara umrê meriv e yanî. Wextê meriv biçûk ve zaten pir zêde mesuliyetiyê meriv tune ye. Wextê ku meriv genc ve pir zêde Te dît dinya jî li rûyê meriv dikene. Wextê meriv extiyar be ji zaten dinya jî dev ji meriv berdide. Yanî extiyariyê de xêrkî namîne. Tu bixwazî jî dinya te naxwaze û yanî tiştê xweşikî cazîbetiya dinyayê jî li pey te nayê dev ji te berdide. Zaten di extiyariyê de jî tu wisa dikevî halekî wisa ê di gencîtiyê de di zemanê Dinya li pey te baz dide, dinya ji te hez dike û derê dinyayê, derê xezînê dinyayê xweşikî û û rehetiya dinyayê li te vedive û quweta te jî heye, tî siheta te di cî de ye. Yanî ku wextê tu bixwazî tu dikarî dinyayê top bikî di wî yaş di wî umrê xwe de çunkî dinya tewessul dike li te dinihêre rûyê xwe dide te. Wextê ku tu extiyar jî bûyî zaten dunya dev ji te berdide. Tu li pey baz dijî ew ew derê xwe li te venake. Yanî di wir di vir de demek mirov tişê ku merov kare bêje ji xwe di ixtiyariyê de dunya dev ji te berdide ji bo ku kes li te nanere rû nade te gelek însan gelek mirov di wê ixtiyariyê de berê xwe didin xwe da. Di poşmanî bi poşmanî berê xwe didin xwe da. Îca ew kesê ku tê wexta her kes du wan baz didê ku ew di riya xwe da baz didin. Belê. A de qîmet û hurmeta îbadetê jî û qîmet û hurmeta ku meriv xwe bispêre Xweda, teslîmî Xweda bike, di gencîtiyê de daha bêtir e. Xêra wî, bereketa wî di gencîtiyê de daha bêtir e. Ew di zemanê ku meriv li ser siheta xwe ye gere meriv xwe bispêre Xweda. Û tişt ji destê meriv tên dahî gerek meriv tiştê ku ez dibêjim te dî dunyevî tiştê ku pir zêde xêr tê de tune ne yanî meriv bi dest li pey wan baz nede a di wî zemanî de wextê ku meriv xwe spart xwe da Xwedê Teala emelê merivê wê çaxê pir zêde meqbûl hesab dike. A yanî ev ya nayê mana ku meriv extiyar bibe û meriv tewbe bike û teslîmiyet nîşan bide û îbadet bike qîmeta wî tune heye ema qîmeta gencîtiyê bihara umrê xwe ku meriv bide xwe de qîmeta wî zêdetir e. Qîmeta wî xortaniyê Te dî divê li ser tirbê ciwanan la yanî ev jî ev jî tê wê manê lale belkî Te dî çûn û giya û strî hêşîn bûn nayê wê manê belkî ew ciwanê ku umrê xwe di ciwantiya xwe dan xwe da bihara bihara umrê xwe dan xwe da piştî ku çûn jî yanê di qebrê de jî di piştî çûyîna wan de jî kêfxweş in. Lale bi mana kêfxweşî, bi mana biharê, yanî ew çûn jî li pey xwe bihar dihêlin, li pey xwe tiştê feydelî dihêlin, li pey xwe li ser turba wan dahî lale hêşîn dibin. Yanî însan ji wan îstîfade dikin, ji heyata wan veya tedî heyata wan bûye ornek ji însanê di pey wan re tên. Belkî ev ye tê wê manê. Yanî ew însan piştî ku umrê xwe qedandin çûn jî bi başî tên yadkirin fena Ya zarê vê şeirê me Seyda. Calî kîv jî mero mesela ev tê li ser tirbê ciwanan laleşîn tên ew kesên ku xortaniya xwe ciwantiya xwe ne ji bo xweda derbas kirine wek tê yanî tê dibê ew ciwanî ku hûn tê xwe pêv girê din ew dinyaya ku we dilê xwe pêv girê daye ew ciwaniyê we terk bike Û êxtiyarî bê pêşiya we, mirin pêşiya we ye, hap xortanî, hap ixtiyarî wê hûn ê têkevin wê tirbê, wê ciha û sirî jî ê ser tirba we. Şîn bibin. Ji vê aliyê ji vê dersê vê fêrê didim mero ez bim qey. Yani meriv dikare wî jî wisa düşünmüş be ama ev mana lale ku daye serê mana bihartiyê daniye ser wê turbê xweşikî daha bêtir daye ser wê turbê. Yan na te dî di şiîrê xwe de em dizanin ku wextê behsa Yabdan bextreşiyê bibe strî û giyah û yabanî û nizanim tê behsa wî tiştî. Belê Xwedê ji we razî be. Em derbasî çarî nadi bibin. Bi rastiyê piştre wê em ê bixwin em ê tu napirsî jiyarê dilbirînêt ku bi kê re bihûrî bax û biharêt ez nema têm bîra te ev çi wext e nizanim bi kê re ye ser û karet. Di vir de yanî ya manek mecaziyek pir kûr pir tişkî ku mere di vir de veke jî sankî tune kûr e pir Menê. Ji wêna em derbasî em derbasî adin bim. Çarna dibim. Şêremêrek bûm dilê min nizanî ecel wekû şêr bi min êrîş anî şêrenêr wek xwe ji xwe ji ber min didan alî lê mirin serê min bi jêr de anî. Menê. Dîsa mirin, dîsa jî yanî manekî pir zêde xweşik lê kirî û yanî ez şêr bûm ez mêr bûm. Belê. Yanî rubaî kî ya ma dersekî ecêb dide meriva. Yanî halê însanan tev ew e. Çiqas tu mêr bî, çiqa tu şêr bî, çiqa li ser quweta xwe bî, te dî gencîtiya xwe de meriv li ser quweta xwe ye. Yanî zîhna meriv jî nû ye, zîhna meriv jî teze ye. Quwet û siheta meriv jî li cî ye û yanî di gencîtiya xwe de, di bihara emrê xwe de wextê ku meriv çiqa bi xwe ewle ve jî di dinyayê de tişkî ku meriv jê bitirse tune ve jî û îmkan û tiştê dinyayê jî li ber piyê meriv raxistî bin jî wextê ku mirin were wê serê meriv bitewîne yanî. Tu ji şêr re tu ji şêr re minet nekişînî, tu ji ti quwetê netirsî û tu di her tiştî de jî ji xwe ewle bî, wextê ku Ezraîl were ber derê te serê te berjêr dike yanî. Tu jê re teslîm dibî yanî. Yani tu şêr, tu pehlewan tune go li hember vî şêrê mirinê serê xwe netewandî û teslîmiyet jê re nîşan nedaye. Kesek îtiraz jî bike tune ye, îtiraz heqî jî tune ye. Kesek ku ji destê mirinê xelas jî bike tune ye. Însanê en hezkiriyê wî zar yê wî ne, belkî merûmal yê wî ne li ber serê wî vindahî ji nav destê wan derdixe dibe. Kesê ku di wê esnayê de wextê ku Te dî Ezraîl were talibê ruhê wî ve û ruhê wî bigire bive. Li ber serê wî en însanê ku pê ewle ye û jê hez dike û en însanê ku naxwazin îcabinan ew ji nav wan derkeve here nikarin. Acîz in nikarin tiştekî jê re bibin yardimcî, yardim bikin. Bi rastî wexta mero difikire. Ê ku seriya berjêr dike mirine yanî. Wexta mero difikire yanî bi sedsala, hezarsala ji wexta dinya hatiye avakirin. Ev însan û mirovên têyî car car got têyî hemberî Xweda asî û îsyankar in û têyî ebdîtiyê ji Xweda re nakin û car car ê got têyî xwe fena îlah zanin wek wek Fîrewn wek Nemrûd got hatin û çûne got îro şûna wana têyî dibên wek tê dibên tirkî dibên bayquş. Belê belê. Yanî çûna wan nemaye. Heta cesedê wana Xwedayê Teala cesedê Firewn ders û îbret ew Firewnê goteyî dawa îlahtiyê dikir. Ji bo ku ji me re bibe ders û îbret mesela îro derxistiye holê derxistiye meydanê. Belê yanî însanê ku îqtidar di destê wan de ne tedî Fîrewn in, Nemrûd in di tarîhê de örnekê wan meriv dizane, meriv dikare zêde jî bike û di dinya me ana de jî yanî tedî însanê fena me naye yanî tişkî destê me de tine meriv îdarecîkî dewletkî nîne quwetkî û tişkî di destê meriv de tine ye belkî ev yanî tedî ev tabîr ji me teva re ye ema daha bêtir ewan însanê ku tedî digotin dinya ji bo me ye û Însan di xizmeta me de ne û dawa haşa Rebbîtiyê dikirin. Yanî halekî wisa hat serê wan, wisa acîz çûn. Yanî mesela Nemrûd, Fîrewn te dî yek bi mêşkê Mêşekî seqet. Yanî ew jî seqet Xwedê Teala ji bo ku îbret ve yanî. Yanî ew însanê ku digota haşa ez Reb im. Û dawa Rebbîtiyê dikir Xwedê Teala bi mexlûqekî xwe yê en zeîf û pî wî jî şikandî kir mêjî wî yanî. A got ev yanî ewqa acîz ewqa basît. Yanî ev e mirin pir însanê ku pozê wan bilind e pozê wan ser berjêr dike û serê wan xwar dike. Mamosta Heqî xwe lel ke em ê çend gazgalê dem karin ser vê rubaiyê bêjin. Belê ez dixwazim gotinê bidim kekê Derwêş Peyîrê amadeyîya ji me kiriye. Kerem bikin em we guhdar bikin. Kerem dar bin inşallah rehman. Vê beşê de. Wallah billah canana min tu yî tu bi şahê ereb canê min tu yî tu Wallah billah canana min tu yî tu Bi şahê ereb canê min tu yî tu Nizanim ku ez çendim û çawa me Nizanim ku ez çendim û çawa me Vê zanim ku dermanê min tu yî tu Vê zanim ku dermanê min tu yî tu. Qeder her dem guhê min de dibêje ku ew derdê dilê te bê îlac e. Qeder her dem guhê min de dibêje ku ew derdê dilê te bê îlac e. Ger tu cewher bî ji bê kirîdarî. Ger tu cewher bî ji bê kirîdarî, ji bona ku ruhê te bê rewac e, ji bona ku ruhê te bê rewac e. Min bê ser û bê saman aferandin, Perîşan im, perîşan im aferandin Min bê ser û bê saman aferandin Perîşan im, perîşan aferandin Hemû perîşan xatir çûn bin axê Hemû perîşan xatir çûn bin axê Laşê min ji Axa wan aferandin, laşê min ji axa wan aferandin. Dilo jarim, dilo jarim, dilo jar, dilo jarim, dilo jarim, dilo jar. Şûşa namûsê ji destê min kete xar, şûşa namûsê ji destê min kete xar. Tev dibêjin tu bê nav û bê arî Tev dibêjin tu bê nav û bê arî Kesê aşiq çi bikê bi nav û ar Kesê aşiq çi bikê bi nav û ar. Delal nava qesra min navê te ye Nav du çavê min cihê piyê te ye Delal nava qesra min navê te ye Nav du çavê min cihê piyê te ye Ditirsim du gavil gav bavêjî û Ditirsim tu gavil gav bavêjî û Piyê te ji mujankê min biêşe Piyê te ji mujankê min biêşe. Bi bêhna zulfê te meftûn im ey gul Ji rengê rûvê te dilxwîn im ey gul Bi bêhna zulfê te meftûn im ey gul Ji rengê rûvê te dilxwîn im ey gul Aşiq im ji eşqa te bêqerar im Aşiq im ji eşqa te bêqerar im Tu wek Leyla ez wek Mecnûn im ey gul Tu wek Leyla ez wek Mecnûn im ey gul. Laleyên ser çiyayê min tu yî yar Bi nevşin cûk. Kenarê min tu yî yar Laleyên ser çiyayê min tu yî yar Binevşên cû kenarê min tu yî yar Laleyên çiyayan yek hefteyî ne Laleyên çiyayan yek hefteyî ne Hêviya hemû rojê min tu yî yar Hêviya hemû rojê min tu yî yar. Belê saet xweş malî ava Xweda ji we razî be. Bi rastî eşqa pêxember, evîna pêxember Bav Tahirê Hemedanî bi şeklekî wî lo bi ziman aniye. Merol ber dihele. Hûn kêf bikin em herne navberekê, piştî navberekê em ê di beşa duyem de bi hev re bin. Temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê dîsa bi hev re bin.